وکو انجام ji danûstandinên Cinevsê re piştî danûstandinên rasterast di navbera şanderên navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura û her yek ji şanda koalîsyona opozisyona Sûrî ji bo danûstandinan û şanda rejima Esed, de Mistura duh belgenameyek derxist ji 12 bendan pêk dihat. Di wan benda de hatiye ku rêzgirtin ji serweriya Sûriyê û yekîtiya xaka Sûriyê re were girtin. Tekezî li ser prensîpa wekheviyê di serweriya Sûriyê de û redkirina destwerdana ji derve. Sûrî wê dewletek demokrasî, berfireh siyasî, ne taifî be. Tu ferq û cêwazî wê di navbera her pêkhadeyekî yan ayînekî yan zimanekî de wê tune be. Mafê jinê jî wê hebe û li her dezgehekî de ji kêmahî ve jin wê bara wê sih ji sedî be. Li gor biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 wê veguheztina siyasî li ser binemayê netaifî were bicîkirin. Gerentiya çakirina dam û dezgehên dewletê yên giştî û peydakirina xizmetguzariya, redkirina terorê û rawestandin bi hemî hêza xwe li dijî terorê. Welatiyên Sûrî pabendin bi avakirina artêşekî niştîmanî yekgirtî. Rêxweşkirin li pêşiya penaberên Sûrî ta ku vegerin welatê xwe. Qerebûkirina her kesekî zerermend bûye ji şer û pevçûnan li Sûriyê. Ev bendên ku di belgenameya de Mistura de hatîne, koalîsyona opozisyona Sûrî razîbûna xwe li ser daye û di heman demî de tekeziyê li ser durustkirina desteya hikûmeta veguhêz ya ku hemî desthilat di destê wê de divê hebe ta ku çareseriya siyasî li Sûriyê bê bicîkirin li gor nerîna wê. Ji aliyê xwe ve şanda rejima Esed ta niha helwêsta xwe li ser belgenameya de Mistura nedaye diyarkirin û ji ber wê yekê cîgirê serokê desteya bilind ya danûstandinan ya bi ser opozisyona Sûrî ve George Sabra dibêje ku eger Rûsya fişarê li ser Esed neke ew nabîne ku Esed wê pabend bibe bi encam û rêkeftinên ku di danûstandinan de bên encamdan. û di heman demî de rejima Esed tuhmetbar dike ku ew necidî ye di danûstandinan de. Her di şanûa rewşa Sûriyê de duh wezîrê derveyê Rûsya, Sergey Lavrov ji Moskowê ragihand ku Moskow û Washington wê fişarê li ser şanda rejima Esed û şanda opozisyona Sûrî bikin ta ku danûstandinên rasterast bi hev re bikin ji ber ku danûstandinên borî encamên wê negelekî giring bûn. Ji aliyê xwe ve wezîrê Emerîkî John Kerry ragihand ku Amerîka û Rûsya wê fişarê bikin ta ku careseriya siyasî li Sûriyê berev pêş ve here û ta ku veguhestina siyasî li Sûriyê dest pê bike û di heman demî de tekeziyê li ser durustkirina distûrekî Sûrî nû dikin ku di dawiya meha tebaxa bê de were durustkirin. Hêjayê gotinê ku Stîvan de Mistura şanderê navdewletî ragihandiye ku gera sisiyan ya danûstandinên Cinevsê wê were ektîvkirin di nehê meha bê de. Zêd Hesen Ark